Dema xweş be temaşevanê hêja. Bi bernameke taybet em bi we re ne. Bernama me taybet e li ser rewşa Rêberê Gelê Kurdistanê Birêz Abdullah Ocalan. Ev du sal e ku tecrîd û înziva ser Rêberê Gelê Kurdistan Birêz Ocalan zêdetir bûye û her wiha hevdîtin bi parêzer û malbatê re qedexe ye. Em dixwazin zêdetir li ser vê mijarê guftûgû bikin bi mêvanê bernama xwe endamê Koordînasyonê KJAR'ê Birêz Dîlan Cûdî. Hûn xêr hatine Birêz Cûdî. Spas. Birêz Cûdî em dîrokê ve dest pê bikin. Wek hûn dizanin îro 29 Hezîranê salroja îdama Şêx Seîd di Sûra Amedê li aliyê dewleta Tirkiyê di eynî rojê de jî biryara îdamê ji bo Birêz Ocalan li aliyê rejîma Tirkiyê ve hat dayîn. Rejîm çima bi taybet ev roj hilbijartî ji bo vê biryarê û sedemê vê biryarê çi bû? Tevî kî em pêşiya ku bes dest bernameyê xwe bikin spasiya we dikin we me kir mêvanê bernameyê xwe. Ser vê rojê roja ku bi rastî rojekî dîroka gelê Kurd e. Komara Tirkiye de her tim rojê vî rengî anîne rastê hevdu anîne. Em bên ser îdamên Şêx Seîd û hevalên wî. Dîrokê de ji pêşiya wê jî îsyanên Kurda her rabûne her tim qetlîama re derbas kirine. Komarekî wisa ye kî komarekî bi rastî ser qetlîamên gela hatiye avakirin. Dîroka Osmanî her wisa hatiye avakirin heya roja îro tê. Yanî tu dikarî mînakên dîrokê de vê piştrast bikî ji ber çima wextê ku em bêjin gelek ku bi îrada xwe radibe tekoşîna xwe bide meşandin, bi xwe bi xwe îrade bike, xwe bi hêz bike, dewleta Tirkiye vê tişt re qebûl nake ji bo xwe. Ve tim ji xwe ji bo xwe tirsekê dibîne, ji bo xwe tehlikeyekê dibîne. Ji derveyê xwe dewleta Tirkiye naxwaze hêzeke dî li Tirkiyê de jiyan bike. Gelek dî bi çanda xwe, bi nasnama xwe, bi hebûna xwe jiyan bike. Ji bo vê yekê jî em nêrin dîrokê her tim gelê Kurd kengê serî rakirî her tim îsyana qetlîama re derbas bûye. Ev dibe sedemê ku kengê jî dijmin her tim ev aniye serê Kurda. Qetlîama re derbas kiriye, çav tirsandiye. Yanî tu kengê jî rabî her tim em ê derbê li te bidin. Ev rastiyekî ya Komara Tirkiye ber ser qetlîama xwe ava kiriye. Heya roja îro jî dewleta Tirkiye tê. Mînakê Şêx Seîd we anî ser ziman. Em bêjin salê 1925 28 û 29 Hezîranê de yanî wextê ku Şêx Seîd û hevalên wî tên dardekirin aslında ev ji bo Kurda mesajeke yanî hîn çiqa îsyan bikin em ê we tine bikin, tasfiye bikin ve qetlîama re derbas bikin. Yanî tim vî rengî nêzîkî gelê Kurd bûne ve xwestîne tim vî rengî întiqam ji gelê Kurd bistînin. Û ne tenê gelê Kurd Wir de qetlîam kirine. Gelê gelê herêmê de jiyan dikin, gelê Tirkiyê de jiyan dikin, nav Komara Tirkiyê de jiyan dikin, nexwestîne kî bibin xwedî nasnameyek. Her tim ev Kurda re û gelên dî re qetlîama re hatine derbaskirin ve Kurd anîn rewşekî wisa ku bê tekoşîn bihêlin. Û mesajê Tirka jî yek jî ew bû Komara Tirkiye. Yanî hê her tim bê serok hiştin. Yanî ev rastiyek e. Ji bo wê yekê jî em bêjin wextê ku Şêx Seîd û hevalên wî 47 kes di bin darê îdamê, ez dê ev pêşîkêşê Kurda bûn yê ku încûtî ji bo wî serhildanê kirîn, yê ku serhildan meşandine, încûtî ji bo wê kiribûn serhildana ji Kurda re. Tabî ki her alanekê bêlga xwe de em bêjin, mesela em bêjin alanê Amedê de, derdorê xwe de yanî serhildanê Şêx Seîd wextê pêş dikeve. Ev Cumhuriyeta Tirkiye ji bo xwe tehlikeyek. Belê, birêz Cûdî, birêz Ocalan bi xwe vê çawa dinirxîne? Eynî rojê de heman komplo, heman bûyer bi xwe çawa dinirxîne vê mijarê? Aslında di Komara Tirkiye de her tim wisa bûye. Yanî her tim dîrok rastê hevdu aniye. Yanî binêrin em bêjin wextê ku 29 Hezîranê îdama rêbertiyê dan, yanî em bêjin anîn mehkemeyekê lez û bez dan çêkirin. Yanî aslında senaryo bû mehkeme, mehkeme nebû. Yanî mesela binêrin qanûna navnetewî de hîç hiqûqekî xwe tune bû. Tirkiye de hiqûqekî xwe tune bû. Hemî hiqûqên navnetewî, hiqûqên ku rastî gerdûnî pê tekoşîn dike, pê dimeşîne binpê kirin. Ji bo wê yekê ji anî rojekî wisa lîderên gelê Kurd, em bêjin pêşengên gelê Kurd, serokên gelê Kurd îdam kirin anîn eynî wê rojê de. Mesajek eynî zeman de dayîna Birêz Ocalan e, dayîna gelê Kurd e. Yanî ev rastiyek e. Yanî binêrin me çawa pêşengên Kurda dîrokê de qetil kirin, ev mesaj da Rêberê Gelê Kurd jî, da serokatiyê jî. Ev rastiyek e yanî ev dijmin xwest vî çavê çavê serokatiyê bitirsîne ve gelê Kurd bitirsîne. Yanî mesajên vî rengî jî tê de henin. Yanî em Kurda bê serok bihêlin wê tekoşîn neyê meşandin. Hêzê ku piştî vê komployê bûn kê bûn? Tavê kê tenê em nikarin bêjin Tirkiye bû. Tirkiye aslında weke piyonekî bû. Vê komployê de rolê xwe lîst ve xwest weke piyonekê kar jî bike ve kar kir. Yanî em piranî hêzên derve bû ev lîstik dan meşandin. Her tim rêbertî vê jî dinirxîne. Mesela em bêjin hêzên ji derve gelê Kurd, gelê Tirk anîn hemberî hevdu dana şer kirin. Mînakên rêbertî dide yanî yek divê dibêje dibêje yek kiriye tajî yek kiriye kêwrişk. Yanî her tim gel bera hevdu dane. Gel dana şerkirin hevdu re ve ser vê şerê jî xwe daye meşandin, xwe daye jiyan kirin. Ev rastiyekî ya vê dîrokê heye yanî ji bo yekê jî em bêje eynî demê de eynî rojê yanî anî dîroka ku Şêx Seîd hatiye îdamkirin ji bo vê yekê jî îdam da Rêber gelê Kurd Serokatiyê. Yanî ji bo yekê tirsa çavê gelê Kurd bitirsîne û çavê Serokatiyê bitirsîne. Feqet Rêbertî hewldanên xwe yên tevkuşîn, hewldanên xwe yên felsefîk, hewldanên xwe yên ku rastî pêşeroj dîtin. Ev vala derxist ev komplo. Bi rêbazên xwe yên ku hîn zêdetir tevkuşînê xurttir bike, hîn zêdetir rastî lîstikên dijmin çi ne li ser gela. Aslında ev ferq kir Serokatî. Ji bo vê yekê Serokatî nehat vê lîstikê. Serokatî ev lîstik xira kir. Yanî yanî her kes Tirkiye ji bo vê lîstikê bê xira kir ne hazir bû. Aslında benda vê bû Serokatî wê şer îlan bike, wê şerek pir mezin bê meşandin, Tirk wê ser vî şerî xwe bidin jiyan kir. Û hêzên ji derve jî xwe ser vî şerî bidin meşandin. Rastiyekî vê komployê ev bû yanî. Belê. Birêz Cudî, hinekî hûn dikarin behsa sîstema Îmraliyê bikin ji ber ku ev zîndanek pir taybet e û di dîroka Tirkiyeyê de jî pir behsa wê tê kirin. Hinekî aliyê yanî koşulê wê yê fîzîkî û rêveberina vê zîndanê de hûn dikarin binirxînin. Aslında hûn dikarin wisa bigire dest yanî sîstema Îmralî xwe bi serê xwe sîstemekî cuda ye yanî ti qanûna de ev sîstem tune ye yanî ji bo kesên ku navdar rastî çêkirine ev sîstema Îmralî. Berê jî însanê ku birine wê Îmralî de dane xistîna hepsê de dane jiyankirin zêde bi rastî ber xwe nedane. Zû jiyana xwe ji dest dane. Însanê şoreşger birine wê derê. Tabii yek jî serokatiyê yanî birin zîndanê yek jî hedefê we ev bû. Aslında xistina grevê de greva Îmralî de ev tecrîd hîn zêde tê girankirin. Ji her derî dinyayê qutkirin. Yanî sîstemek wisa Îmralî de dana çêkirin yanî ji her derî qut û tecrîdkirin yanî tu ji her hiqûqê navnetewî, hiqûqê nava Tirkiye de tu ji her tiştî qutî. Rastiyek vî rengî Îmralî de dan meşandin ve sîstemekî taybet Îmraliyê de tê meşandin. Tenê em bêjin wisa sîstemeke tê meşandin tenê têrê nake. Rastî jî yanî îfada xwe ne navnetewî de tu dikarî, hiqûqa navnetewî de dikarî bibînî, ne hiqûqa gerdûnî de, ne hiqûqa Tirkiyê de. Tirkiye bi xwe hiqûqa xwe jî binpê dike. Tecrîda Îmraliyê de tê meşandin. Ji ber rastî rewşa ku Serokatî ana tê de, Rêbertiya me tê de rewşekî pir giran e. Tecrîdekî pir şidan li ser Rêbertiya me tê meşandin. Ev rastiyeke gerek em vê rastiyê bibînin ve li hemberê wê tekoşîn bidin meşandin. Yanî îro şideta ku herî asta jûr de ye li ser serokatiyê tê meşandin. Sîstemekî wisa Îmraliyê tê meşandin ve dixwazin ku vê tecrîtê aslinde me bînin dîzayekî, me bînin rêyekî ku bi rastî Tişta ku Tirkiye dixwaze me bîne wê astê û me bide îqnakirin. Ji bo vê yekê serî de serokatî hedef girt. Armanca wê Îmralî bû. Ji bo vê yekê şideta ku em bêjin îro tecrîd ser Îmralî şidandîne hîn zêdetir hedef yek jî ev bû. Ji gel qut kirin, ji rêxistinê qut kirin, ji tevayî dinyayê tecrîd kirin û xistina rewşekî ku bi rastî Yanî bê art weke dibêjî ya tu pes bikî yanî ji tekoşînê dev jê berdî yanî rewşekî wisa Tirkiye adeta dixwaze bide jiyankirin bide qabûlkirin gelê Kurd serokatiyê vê rewşê dixwaze Îmralî de bide avakirin. Belê birêz Ocalan wek kesaya çawa kariye hemberî van şert û mercên pir dijwar ber xwe bide? Aslında min dikare wisa bige det Rêbertî çima ew qas salên dirêj zîndana Îmraliyê de ma? Felsefeyekî bi rastî cuda serokatî jiyan dike ve serokatî felsefekê xwe yê jiyanê pir cuda heye. Serokatî ji bo tevayî însanetî tekoşîn dide meşandin. Berî her tiştî serokatî ji vê bar e. Ji bo çi tekoşîn dide meşandin? Ji bo çi li wir de ye? Xebatekî çawa dide meşandin? Îro em dinêrin felsefa ku Rêbertiyê bi rastî Îmralî de pêş xistî, tu dinêrî îro tevayî dinya mirovatî xwedî lê derdikeve. Ev rastiyek e. Ji ber hege ku ev felsefe nebiya Rêbertî asla nedikarî wê zîndanê de jiyan bike yan jî zêdetirê xwe wê hîn zêdetir helandinên cuda bihatan çêkirin ser milê fîzîkî de, milê mejî de. Ji ber rastî astekî wisa hemî mila de helandin dide çêke sîstema Îmralî. Feqet Rêbertî çima hemberê vê xurt sekinî? Ji felsefeya Rêbertî ya jiyanê tê. Felsefeya serokatî ya tekoşîna îdeolojîk, siyasî hemî ji vir tê. Yanî xwe her tim ava kirine aslinde Rêbertî. Yanî heta hucreyê canê xwe serokatî xwe ava kiriye, xwe çêkiriye. Ve bê ku ji kesekê bi rastî ew bike yanî ve min ev qa kar kir çima yên dî nake. Bê ku serokatî vê tiştê bike feqet serokatî her tim pêşeroj fikirandin, pêşeroj afirandin, pêşeroj çêkirin ji bo yê gelan. Serokatî rolek wisa dileyze sîstema Îmralî de ji bo wê yekê sîstema Îmralî kir weke dibistanek aslinde yanî min dikare wisa jî bigire dest. Mesela parêznemên ku Rêbertiyê derxistîn ji wir Aslinde tezên ku pir bi rastî ji bo mirovatiyên cidî xwe li ser bide jiyankirin, xwe bide meşandin, pê tekoşîna xwe bide meşandin. Aslinde Rêbertî xebatek wisa da meşandin. Nava ewqa tecrîd de, nava ewqa giraniyên ku bi rastî tu nikarî tu hiqûqa de cih bikî, bînî ser ziman, Serokatî vir de bi rastî çiqişê pir mezin çêkirin. Hem milê fikrî de hem milê îdeolojîk de em dikarin wisa bigirin dest. Ji bo vê ke serokatî yanî rastiya dijmin, rastiya gelê Kurd, rastiya ku dijminên ji derve ser gelê Kurd didilîstin, rastî ev derxist ortê sîstema Îmralî de. Ji bo vê yekê serokatî vir de hîn zêdetir dikare ber xwe bide û tekoşîn bide meşandin. Yanî ji vê rastiyê tê, rastiya serokatiya me ya felsefîk tê, ya îdeolojîk tê. Belê. Bi rêz Cudî wek hûn dizanin 17 Nîsanê de referandomek di Tirkiyê de pêk hat û piştî vê referandomê dîrek konsepta akp û MHP mijara îdamê kirin rojev. Yanî ev taybet rojevkirina îdamê ji bo birêz Ocalan bûye ji ber ku demekî bû îdam qet rojevê de nîbû ema piştî vê referandomê armanc çi bû? Mûnî dikare wisa bigire dest, referandoma ku çêbî ji aslinde her tim ji xwe re zemînên ku dijberê xwe em bêjin hêzên demokrasî, hêzên ku bi rastî muhalefetê aslî ji îmhakirine, ji ortê rakirine. Yanî dîrokê de me çima wisa girt dest? Yanî ji vir tê. Tiştekî dijmin dibîne her tim nêzîkbûnên cuda diçe ser wê muhalefetê. Ji bo wekî em bêjin hevdeyî wextê ku hilbijartin hatin çêkirin çi danî ortê hemen îdam xiste rojevê. Ev jî bi kê re MHP'ê re. Aslida berê de jî îdam rojeva de hebû yan dixwestin rojevê her tim dagirtî bihêlin rojeva îdamê. Yanî em bêjin berê îşte AKP hinek xwest guhortin bide çêkirin aslida guhortin nedixwest. Şiklî bûn ev guhortin. Ji ber çima şiklî bûn? Yanî bi rastiya ku AKP pê dimeşiya cuda bû. Her tim xwest gelê Kurd bixapîne. Em bêjin civaka navnetewî bixapîne, hêzên demokrasiyê dixwazin bixapîne. Her tim taktîkên vî rengî dan meşandin dewleta Tirkiye ve em bêjin hevdeyê Nîsanê jî hat asta herî jûr. Anîn îdam xistin rojevê careke dî. Milletçiya ku heyî ji MHP'ê ji bo ku destek bigire, ji bo ku hîn zêdetir hêza xwe ava bike, kom bike, çi rojev kir îdam dîsa. Carek dî ev taybet ji bo serokatiyê bûye, ne ji bo kesek dî bûye. Em dikarin wisa bigin ji bo muhalefeta ku esasî li Tirkiyeyê de dimeşandin rêbertiya me ye, gelê Kurd e. Tekoşîna me ya azadiyê pkk vê tekoşînê dimeşandin. Tabî kî serkêşiya vê ji rêbertî dikî yanî. Ji bo yeke xwestin dîsa careke dî îdamê bixin rojevê. Ev rastiyekî û çavê gelê Kurd bitirsînin. Çavê ku bi rastî îro tekoşîn didin meşandin çavê we tirsandine. Carek dî îdam xistina rojevê ve tiştê ku em dixwazin werin ber destê me, werin ber lingê me yanî bi tiştên biçûk razî Razîkirina dewleta Tirkiye asan taktîkê wisa tim dimeşîne yanî. Mirov niha dikare bêje yanî rojava Kurdistanê girêdayê rojava rewşa birêz Ocalan e. Tavê kî îro tekoşîna ku li tevayî li Kurdistanê tê meşandin her çar parçên Kurdistanê ji û ji derveyî Kurdistanê ji Tekoşîna ku tê meşandin ev rastiyekî ya wê ye yanî. Îro tecrîda ku li ser serokatiyê tê meşandin eynî demê de hemberê tekoşîn jî pêwîst e bê kirin. Ji bo wê yekê ji her çar parçeyên Kurdistanê em bêjin tekoşînekî bi rastî xurt tê meşandin. Em bêjin salvegera ku çalakiyên li Ewropa tên meşandin pênc sal e rastî li wir çalakiyekî tê meşandin ji bo rêbertiyê çalakî ku herî dirêj e yanî. Ev jî yek ji. Tabî ki ji bo azadiya Rêbertiyê tecrîda ser serokatiyê neqebûlkirin e ev tekoşîn tê meşandin yan ev çalakî tê kirin û ve tevayî kamuya dinyayê yan jî çapemeniyên dinyayê hêzên demokratîk şiyar kirine bal kişandan ser rewşa serokatiyê yanî ev rastiyek dide nîşandin. Feqet em bên rastiyê ecêba ev çiqas têrê dike têrê nake. Yanî ev hîn zêdetir bi rastî em gerek hinek dîl xwe vegerin rastiya ku komplo hîn zêdetir dixwaze tê de kûr bike bersivekî xurt hîn zêdetir pêwîst e. Hîn zêdetir milên tekoşînê de em xwe pêwîst e xurttir bikin yanî ew têrê nake yanî ji ber rastî tecrîdekî ne normal ser serokatiyê tê meşandin. Yanî ji bo vê yekê tekoşîn tê meşandin yanî em pêwîst e bes nebînin vê tekoşîna tê meşandin. Birêz Cudî, wek we behsa çalakiya ji Ewropa û Kurdistanê bona azadiya Birêz Ocalan kir, ema ev bêdengiya yanî Konseya Ewropa bi taybet rêxistinê wek CPT tê çi wateyê? Ji ber ku ev pênc sal berdewam e û hîn helwestik ji aliyê wan nehatî dayîn. Mirov dikare wisa bigire dest. Rastiya ku bi rastî bi komployê re yanî hêzên navnetewî bi hev re bûn yek yanî Rêbertî anî xistin girava Îmraliyê ve li wir de tecrîd kirin. Em bêjin belkî berê CPT carek di du çû gel Rêbertiyê Rêbertî dît feqet guhurtinekî cidî nehat çêkirin. Ji ber çima wextê ku guhurtinek bê çêkirin wê rastiya dewletê navnetewî jî derkeve ortê. Dewletên ku bi rastî sermayedar îro ser Kurdistanê ser tevayî Rojhilata Navîn şerê xwe dimeşînin tecrîda ku li ser serokatiyê danê Ev rastiyê derkeve ortê. Ji bo weke CPT em bêjin va demên dawî hatin rewşa ku li Kurdistanê tê meşandin xwestin bişopînin yan jê bibînin qedliyamê ku li Sûrê hatin çêkirin, Şirnex hatin çêkirin, Silopya, Cizirê yanî ev qedliyam hatin çêkirin ve Îmralî de ev gav hat destpêkirin. Feqet ewqa bangawaziyê gelê Kurd hat çêkirin ji bo ku CPT bi rastî biçe rewşê nêz de bişopîne rêbertiya me bizane kîja rewşê kîja zirûfê de jiyan dike rewşa wî çi ye yanî. Ev zêde nexistin rojevê xwe. Xistin rojevê xwe pir kêm bû yanî. Ev gurevê xwe yê rastî însanî bi neanîn çi. Ev rastiyek e yanî. Ev ji bo ya ji eybekî rastî ya demokrasiyê ye yanî ya dîrokê ye yanî. Pêwîst dike kî vê milê CPT bihata ser sekinin feqet ev nekirin. Ev rastiyek bû hîv feqet hemberê vê ji adeta îşte dewleta Tirk nahêle heyhetê me biçin Îmralî weke ku gelê Kurd jî gerek ji vê razî be. Razîkirin e yanî tecrîtê. Me elimandina tecrîtê ye yanî. Aslında dijmin ji heyhetê ku hatîn çûyîn ji hewldanek wisa pir xurt nehat çêkirin. Yanî ev ji tabî kî ji bo heyheta ji bi rastî kêmasiyekî cidî ye yanî rewşa serokatî ji nêz ve şopandin, dîtin, Mesela mînakî yanî em dikarin bidin grûbek gel rêbertiyê bi ew grûb heta derxistin. Yanî çima agahiyek çi ye pêwîst e kî ji rêbertiyê dernekeve ji derve. Tecrîdekî ew qas şidandî yanî. Gerçi kîja hiqûqê de heye kîja mesela em bêjin qanûnê navnetewî de heye. Tune heye yanî. Ta dewleta Tirkiye vê dike. Vê dike ve kesekî jî guhdar neke yanî. Belê ema çima bi davî ev du salê davî tecrîd û înzibat pir daha dijwartir bûye. Yanî mirov dikare girêdayê rojeva siyasî ya herêmê û bi giştî Kurdistanê binirxîne. Ê tabî ki wir ve girêdayê ev rastiyek e yanî hege em hev wê ve girê nedin em yanî rastiya ku îro li Kurdistanê de Rojhilata Navîn de û dinyayê tê meşandin em ê ne ji nedîtî ve bên. Îro rastiya ku tê meşandin berî her tiştî xwestin serokatiyê bêdeng bikin. Dengê serokatî dernekeve ji derve. Ji ber îro em bêjin Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê tevayî cihên ku tekoşînê me lê heyî û xebatên tên meşandin û Rojhilata Navîn tevayî şerên tên meşandin aslında nêrînê serokatî pir cuda hebûn yanî. Ev xwestin pêşiya vê bigirin, pêşiya vê bibin astayîn. Ji bo vê yekê dewleta Tirkiye çi ji destê hat Xwestin dengê serokatiyê qut bikin, bibirin. Ve rastiya ku Rêbertiyê pêşiya du salan da meşandin, yanî hîn zêdetir rastiyên komplê eşkere kirin. Lingên komplê ku heyîn li ser gelê Kurd eşkere kirin, anîn ser ziman ve ronî hat milê gelê Kurd ve hat ronîkirin. Ve li hemberê vê jî projeyên ku rastî gelên Kurd, gelê Tirk, gelê Faris, gelê Ereb hev re jiyan bikin. Ev proje Rêbertiyê pêş xistin. Ji bo wê yekê bêdeng bikin tecrîdeke ew qas giran kirî danî ser Rêbertiyê. Ji bo ku mudahaleyê pêvajoyê neke ew qas tecrîdek giran kirî danîn ser Rêbertiyê. Ji bo vê ye yanî em dikarin vî rengî bigirin de ev tiştekî bi zanabûn hat kirin. Me got yanî ew hevalên ku gel Rêbertiyê cana bergî mektûbê we diçûn şevdûret hatin heta ew hatin qutkirin. Yanî tecrîdekî pir şidandî ser Rêbertî danîn meşandin. Ev rastiyekî vir ve girêdaye. Siyasetê ku rojane tê meşandin, bi sala tê meşandin, meha tê meşandin ne mudahelakirina wê ye. Ji bo vê yekê serokatî de dest pê kirin. Ana em bêjin qetlîamê ku li Kurdistanê tên meşandin asta herî bilind Îmralî de ye. Yanî tecrîd vir de girankî ve qetlîam ser gelê Kurdan meşandin. Ev rastiyek e yanî gerek em wisa bigirin dest. Îşte tenê Kurdistanê qetlîam tên kirin feqet tecrîda herî girankî li ser Rêbertiyê îro. Belê. Birêz Cudî, Birêz Ocalan di gotinê xwe de gotî yanî azadiya min yanî înşa sîstema demokratîk e. Yanî gotî wek bangavaziya gelê Kurd eger hûn azadiya min dixwazin hûn gerek têkoşîn bikin ji bo înşa sîstema yanî netev demokratîk. Niha di vê rewşê de erkê û erk û berpirsiyariya hemû yanî gelê Kurd hem jin, ciwan çi ye? Tavê kî azadiya Rêbertiyê hemî awa de çalakî kirin, tekoşîndana meşandin. Fat esinde Rêbertî azad kirin berî her tiştî sîstema Rêbertiyê dana avakirin e. Ev rastiyek e, netewa demokratîk rastî dana famkirin, dana naskirin. Hemû gel hev re jiyan kirin. Esinde ev wê bibe kî azadiya Rêberî gelê Kurd ji azadiya gelê Kurd ji. Ev rastiyek e yanî vir ve Rêbertî dide bal dikişîne ser. Yanî ya girîng kî çi ye? Em sîstem bidin rûnişkandin. Em rastî tekoşîna ku didin meşandin çiqa têrê dike. Çiqa em bes dibînin. Yanî ew girîng e. Yanî ev wê nebe bersivekî ji bo tecrîda ew qaşidandî. Feqet tezên serokatî em çiqas navnetewî de bidin famkirin, bidin naskirin, rastiya ku gelê Kurd îro pê dimeşe çi ye? Rastiya Rêbertiya gelê Kurd çi ye? Tevayî ji bo însanetiyê serokatî vê tekoşînê dimeşandin. Tenê ji bo gelê Kurd nîn yanî. Îro rastiya ku li Kurdistanê de tê meşandin, qalyamê tê meşandin aslinde ew sîstema ku bê rûnişkandin, sîstema netewa demokratîk bê rûnişkandin hemberê vê qalyamê pêşîgirtin e. Yanî ev rastiyek e. Ji bo vê yekê ji wextê ev sîstem hat rûnişkandin eynî demê de azadiya Rêbertiyê ji xwe re tîne. Yanî wextê te sîstem da rûnişkandin ev rastî bi vir ve girêdaye. Yanî gerek em wisa bigirin dest. Çiqa gelên dî bi rastî xistina nav vê tekoşînê dana naskirin ev wê hîn zêdetir pêstir bike û hîn zêdetir rêbertiya me bîne rewşekî ku wisa rastî tenê rêberê gelê Kurd nîne. Ev her kesî ji hemen hemen hatiye famkirin, hatiye naskirin. Ji ber çima tu îro diçî Rojavayê Kurdistanê projeyên rêbertiyê nahêle ew xwe qet yan bên çêkirin. Ev rastiyek e ya ku îro Rojavayê Kurdistanê de tê meşandin, tê jiyankirin. Projeyên rêbertiyê ne. Mesela tu dibînî hemî gel dikarin nav xwe de jiyan bikin. Hemî gel bêyî ku hev re şer bikin, hemû rengê xwe, çanda xwe, netewa xwe, nasnamê xwe çi ye bila bibe. Feqet dikar hev re jiyan bikî weke bi rastî miletekî yanî. Ev ji vir tê yanî vir ve girêdaye. Ew sîstema ku rêbertiyê danî ji bo vê yekê rêbertî bar dikişîne ser vê. Sîstema netewa demokratîk we da rûnişkandin we da avakirin ew dibe azadiya min jî. Yanî hinek vir ve mo dikare bide girêdan yanî vê rastiyê îfade dike rêbertî. Belê, bi rê cudî wek hûn dizanin sibê jî sî Hezîranê ye. Salroja çalakiya fedayî ya Şehîd Zîlan Zeynep Kinacî. Ev çalakî jî bi xwe bersivek bû ji bo komployê ku hemberî Rêberê Gelê Kurd di wê salê de. Hûn vê mijarê çawa dikarin binirxînin ji ber ku ew bi xwe jî her tim yanî bersiv ji bo komployê navdewletî bû. Aslinde wextê ku komplo ser Rêbertî hat çêkirin Şamê de hat destpêk em bijin şeşî Gulanê 96 yanî çalakiya heval Zîlan ji eynî demê de dikare wisa bigire dest. Yanî wextê ku mirov dibêje komplo ser serokatiyê bi rastî her milî de her dem komplo tehlikên komployê hebûn ser Rêbertiyê. Wextê hê grûb biçûk jî bû ev rastî hebû. Mesela ajan xistina nêv grûbê, grûb demê biçûk de tasfiye kirin, tiştên ku rastî xistina ku nav çalakiyekî pir biçûk de hîn demê grûb de tasfiye kirin bû. Yanî ev ji rastiyekî ku her tim pêşîkêşî ji bo gelê Kurd kirine xwestine hê demê pêş demê biçûk hê tasfiye bikin. Feqet ev rastiye ku em bêjin Şamê de bomba dan teqandin Ez de serokatî fîzîkî tîmde ji ortê rakin yanî hedef yek jê ev bû. Yanî tavê ki em rastiya ku vê wextê digirin dest Sûrî de ew dana meşandin ve ev digotin Tirka em ê Öcalan wir îmha bikin tiştê heyî çi heye em ê tevayî ji ortê rakin biçin Şamê de çayekî vexwin. Yanî eynî demê de eynî rojê de ser sînor hemî hazirî xwe kiribûn. Ev rastiyek bû. Dewleta Tirk xwe haziriyekî komployek vî rengî hazir kiribû aslında şerê ji bo nav herêmê de bide meşandin ev rastiyek hat jiyankirin hemberî Rêbertiyê ji bo yekê bi rastî hiqûqa de tune ye yanî tu ji bo însanekê erebeyek tijî tenete bikî bomba bikî bibî biteqînî ev rastiyekî vî rengî Fat hemberê vê yanî ecaba gelê Kurd çi kir gerîlayê gelê Kurd çi kir weke jina Kurd çi kir yanî hemberê vê tabî kî kesayetê wekî heval Zîlan derketin. Pêwîst e kî em vê rastiyê bibînin yanî mesela em bêjin heval Zîlan em şadeta wê carek dî bibîr tînin bejna xwe li ber di tayîna hemî şehîdên Kurdistanê bibîr tînin kesayetê heval Zîlan de. Yanî heval Zîlan aslında bûyî bersivek ji bûyî Teqandina ku li hemberî serokatiyê, komploya ku li hemberî serokatiyê em dikare wisa bigire dest. Yanî neqebûlkirina zilm û zora ku li ser gelê Kurd tê meşandin, ser rêbertiya gelê Kurd tê meşandin. Ev mesaj da dijmin tabî kî heval Zîlan ev got. Tu dixwazî rêberên me tune bikî, ortê rakî em jî dikarin nava dilê te de xwe biteqînin, mejiyê te de xwe biteqînin. Te bînin astekî wisa rastî tu felç bibî. Yanî heval Zîlan çalakiyek wisa kir û ve kesayeta heval Zîlan felsefeyek bi aslinde. Îro ji bo tevayî jinên Kurd, ji bo tevayî mirovatiyê bû felsefeyek ya jiyanê. Ji bo yekê ji Rêbertî ji heval Zîlan wisa digire dest. Ez de heval Zîlan çîzgiyek bû, xetek bû yanî felsefeyek ya jiyanê bû. Ji bo yekê ji çalakiya heval Zîlan bi rastî ji Navekî pir mezin da yanî hemî mila de tirsekî pir mezin ser dijmin da çêkirin ve erkên me yên milîtantiyê anîn bîra me carekê dî li hemberê komplo li hemberê êrişê ku li ser rêbertiyên tên çêkirin em carek dî şiyar kirin hevazîlan çalakiyê xwe vê manê de pir wate bû û rastiya dijmin yanî ez dikarim bi kesekê jî çalakiyekî pir mezin çêkim. Mesajek vê rengî heva Zîlan da dijminê xwe ve tirsekî pir mezin hundirê dijminan da çêkirin. Belê. Birêz Ocalan vê wek manîfestoyekî dide naskirin. Yanî ev ça di şoreşa PKK'ê de bû manîfestoyek û heya niha jî her tim ev çalakiyê fedayî di vê hereketê de berdewam e. Yanî dîroka PKK'ê aslinde mirov qehremanên ku di dîroka PKK'ê derketî mirov temaşe dike bi rastiyekî vê îfade dike. Em bêjin çawa her dîrokekê, her kêliyekê qehremanê xwe diafirîne. Aslında yek jê heval Zîlan bû yanî bi rastî kêliyê de xwe afirand, xwe çêkir, xwe temam kir yanî ev rastiyek ya vê tekoşînê bû. Çawa em bêjin heval Kemal Pîr, Xeyrî Dormîş vê nuqtê de rol lîstin zîndana Amedê de bi rastî jî dijmin xwestin PKK'ê wir de tasfiye bikin, tune bikin. Feqet va hevala çi kir? Rastiyek wisa lîstin PKK kirin malên dîrokê yanî ev rastiyek ya va hevalan bûn, va şoreşgeran bûn yanî dijmin ev mesaj dan dijmin tu nikarî rastiya gelê Kurd wisa ji ortê rakî, tu nikarî rastiya PKK ji ortê rakî. Ji bo vê yekê ji her merheleyekê xwe re şoreşgerekî kêliyê demê milîtanek ava kiriye. Dîroka PKK de ev tişt hemî hatine çêkirin. Eynî demê de kesetê wek heval Brîtan derketîne. Yanî dîroka Kurdistanê de jî ev mînak pir tijî ne û dîroka PKK de jî ev mînak rastî tijî ne. Hatiye asta ku rastî dijminê me dibêje, yê ku hinekî dûrî me dibêje îşte PKK çû xilas feqet kêlîn wisa tên, milîtanekî wisa derdikeve dibe ji bo hemî êrîşên ku ser gelê Kurd, ser serokatiyê, ser nirxên gelê Kurd tên kirin dibe bersivek. Ew xwe avakirina demê de yanî eynî kêliyê de. Heval Zîlan kesayetekî wisa bû me got yanî belkî kesayetekî salonî bûne PKK de feqet bi rastî heval Zîlan xwe ava kiribû. Bû şoreşgerê kêliyê, bû milîtanê kêliyê yanî ji bo vê yekê ji nav me PKK de nav tekoşîna me de weke xetekî milîtantî, weke xetekî fedayî tê binavkirin heval Zîlan ji vir tê yanî felsefa Heval Zîlan ya jiyanê pir cuda bû. Yanî ne ele şertê ku biçe çalakiyê bike feqet wextê jiyan jî dike bi rastî bi wate bi jiyan dikir. Rastî xweşikbûna jiyanê, xweşikbûna însana yanî wate dayîna vê tiştê hebû heval Zîlan de. Ji bo vê yekê yanî heval Zîlan bi rastî şehadetê xwe ji ji bo gelê Kurd bû manîfestoyê, ji bo jina Kurd bû manîfestoyekê. Eynî demê de hûn dikarin wisa bi nav bikin. Niha ferq û ciyevaziya yanî fikr û felsefeyê Apoyî di hemû rêxistinê ku heya niha hebûyî çi bûyî ku karî heya vê rojê berdewam be? Niha fikr û rihên apocîtî yanî her tim xwe nû kirine. Yanî xwe li ber çav re derbas kirine, xwe perwerde kirine. Bi rastî jî tu hege vê nekî tu nikarî jiyan bikî. Em bêjin ferq û cewaziya ku îro pkk û yan rêxistinên dî ji hev du cuda dike yek jî ev e. Yan jî rêberên ku dîrokê de derketîn rêbertiya me ji hev cuda dike yek jî ev e yanî. Her tim xwe nû kirine yanî xwe li ber çav re derbas kirine, tekoşînên berê xwe kirine. Ve bi rastî kêmaniyê ku tê de jiyan dike çi nin yanî. Sîstema ku dijmin me jê me de ava kirî çi bû? Yanî xwe ji we xilas kirin aslinde di pkk de xwe bi xweliya xwe ava kirine yanî xwe ji rastî ji nû ve girtina dest xwe her tim ber çav re derbas kirin ji vir tê yanî. Ji bo vê yekê jî mesela em bêjin pkk de her tim ev cudabûn tê jiyan kirin, tê dîtin. Cihê xwe de nasekinin yanî her tim lêgerînên cuda tê çêkirin. Mesela min ev kar kir bes e no Hîn zêdetir karek hîn baştir e çawa bikim? Aslında tim kesayetên PKK'ê de ev tim lêgerîn hatiye çêkirin. Ji ber çima rêbertiya me de ev esas e yanî serokatiya me de ev esas e. Ji bo vê yekê rêbertiya me ji bo me ulçî herî pêş e yanî em pêwîstekî her tim xwe li ber çav re derbas bikin xwe nû bikin. Ji bo vê yekê hereketên dî ji yên PKK'ê cuda dike ev e, yê Rêbertiyê cuda dike yek jî ev e. Yanî her tim xwe nûkirin, xwe avakirin, xwe ber çav re derbaskirin e. Min dikare wisa bigire dest. Birêz Cûdî, di dawiya bernameyê de peyamê we ji bo gelê Kurd û bi taybet gelê Rojhilatê Kurdistanê ji bo ku ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan têkoşîn bikin çi ye? Niha ji bo ku em tecrîdê re ser rêbertiyê rakin tekoşîn pêwîst e. Rastî tekoşînek her milî de pêwîst e. Ne tenê Rojhilatê Kurdistanê hemî parçeyên Kurdistanê pêwîst e kî em tekoşîn bikin li hemberê vê tecrîdê ku li ser rêbertiyê tê meşandin, ser serokatiyê tê meşandin. Astên ku îro dijminê me pê me tînin ku astê ku wisa rastî Astê ku hiqûqê tê de nîne, mirovatî tê de nîne ser rêbertiyê me dimeşandin. Pêwîst e em ji asta tekoşîna xwe bilind bikin. Vê noqtê de banga me ji bo tevayî gelê Kurd, taybet Rojhilatê Kurdistanê, ji bo jinên ciwan, ji bo jina tevayî, ji bo ciwanên Kurd rastî li hemberê vê tecrîdê bêdeng nemayîne. Hemberê vê tecrîdê tekoşîn dana meşandine û tavê kî tekoşîn kî re ji derbas bi hatina serên çiyayên azad in mewziyên pêş de tekoşîn dana meşandin. Bangê me ji bo gelê me ev e yanî em vê tecrîdê qebûl nekin ser rêbertiya xwe ser gelê xwe û ev tê eger em qebûl nekin pêwîst e em her kesê Rabin tekoşîn bikin. Em vê ji gelê xwe dixwazin. Banga me ji bo gelê me ev e, ji bo jina, ji bo ciwana taybet neqebûlkirina tecrîdê. Niha ji bo tevayê gelê Kurd, ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê em bo ku vê tecrîdê ser rêbertiya xwe, ser serokê xwe qebûl nekin, pêşte em tekoşîn bikin. Tekoşîn kire ji derbas dibe. Mewziyên pêş de tekoşîn kirin. Hatina serê çiyayên Kurdistanê tekoşîn dana meşandin. Bi rastî kî kû derê dibe, çi derfetê xwe ye li hemberê tecrîdê bêdengnemayîn e, li hemberê tecrîdê dengê xwe bilindkirin e. Ev rastî pêwîst e kî gelê me hemî li hemberê vê tekoşîn bike, rabe hîn zêdetir xurt tevil çalakiya bibe, tevil xebatê bibe, rastî sîstema rêbertiyê fam bike, bide famkirin. Ev erkê me her milîtanekê ye. Gelê Kurd e yanî pêwîst e gelê me vê weke erkekî xwe bibîne, ji bo vê yekê qebûl neke tecrîda li ser rêbertiyê tê meşandin. Banga me herî dawî ev e yanî ji bo gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê hîn zêdetir tevil tekoşîna Gelê Kurd bibe hîn zêdetir tevil rastî xebatên bibe. Yanî ev wê hêlê ku tecrîd ser Rêbertiyê hîn zêdetir sist bibe, hîn zêdetir dijmin hesabê gelê Kurd bike, li gorî wê nêzîk Rêbertiyê bibe, li gorî wê nêzîkî rastiya gelê Kurd bibe. Yanî ser vî esasî ev ser xebatê me dimînin. Pêwîst e em xebatên xwe hîn xurttir bikin. Ji bo ku tecrîd bê rakirin ser Rêbertiya me. Ev ji erkê her însanekî welatparêz e, her însanekî ku dibêje ez demokrasiyê dixwazim, ez mafê mirova dixwazim, pêwîst e vê tecrîdê qebûl neke. Ji ber Rêbertiya me ji bo tevayî mirovatiyê tekoşîn dimeşandin, tevayî însanetiyê tekoşîn dimeşandin. Ji bo vê jî pêwîst e her kes lê xwedî derkeve. Yanî banga me ji bo gelê me ev e. Belê, bi rêz Dîlan Cûdî em zor spas dikin ku tevlî bernama me bû. Spas xweş. Belê temaşevanê hêja me bernama xwe ya taybet bi endamê Koordînasyona KJAR'ê birêz Dîlan Cûdî li ser rewşa Rêberê Gelê Kurdistanê birêz Abdullah Ocalan û her wiha sîstema Îmralî û bi giştî 29 Hezîranê û 30 Hezîranê ku rojê dîrokî ne di dîroka Kurdistanê me guftûgû kir. Heya bernameyeke dûn hevdîtineke din dimînin xêr xweş.